Gelî temaşevana Sûretê Nîsa ayeta 64 a. Em ê vê ayetê jî bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma erselna min rasulin illa liyuta'a bi iznillahi. Me ti Resûlek me neşiyandiya. Yanî çiqa Resûlê ku me wî şiyandibê hemû pêxember me ji bo çi şiyandina? Ya Resûl ji bo çi tên? Liyuta'a bi iznillahî. Ji bo ku îtaet û teslîmiyet ji ware were kirin bi izn û destûra Xwedê. Yanî Xwedê emir dike dibê va Resûlê min hûn ê ji ware îtaet û teslîmiyetê bikin. Resûlê min çi ji were got hûn ê qebûl bikin. Weke niha dewlet qaymeqamê xwe, waliyê xwe dişênê vê dirê. Zilamê mezinê dewletê nikarê werê hemû gund û hemû bajara ji miletê wî bajarî re bê halo bikin halo nekin. Dewlet serokê wê li wê dirê ya. Waliyê xwe, qaymeqamekî xwe her bajarekî walîkî, qaymeqamekî dişênê. Divê vî qaymeqam û walî çi ji we re got hûn ê biya wî kin. Miletê bajêr, miletê gund mecbûr biya vî walî qaymeqamî bikin. Gava li ber wî qaymeqamî rabin, li ber wî emniyeta amîrî, li ber wê qereqol qomutanî, li ber wî walî rabin, dewlet dibêje dibê weke got li ber min rabûye. Wî ceza dike. Ê Resûl jî ji bo çi hatina? Xwe Teala çima Resûla dişênê? Liyuta'a bi iznillahî. Bi emr û destûra Xuda ji bo ku îtaata wî werê kirin. Naxwe wê Resûl tiştekî ji me nebêjê. Filan tiştî bike, filan tiştî neke. Xwe Teala ev yetkê daye wî. Filan tiştî bike, filan tiştî neke. Welew ennehum iz zalemû enfusehum. Heger wextê ku vana zulm li xwe kir, yanî neheqî kirin, guneh kirin, bêemriya te kirin. Ya Muhammed, wextê ku vana bêemriya te kir. Eva wextê ku bêemriya te bikin weke ku zulmê li xwe dikin, neheqiyê li xwe dikin. Caûke ya Muhammed ku hatibane cem te, festexferullaha daxwaziya efwa xwe ji Xwedê Teala kirbana, westexfera lehumur Resûl û Resûl jî ji wa re îstixfar kirbana, efwa gunhê wa ji Xwedê xwestibana, Yanî bila bêemriya te kiribûn, bi te re nehatibûne herbê, bila eva zulm li xwe kirin, bila hatane gotibana em daxwaziya efa xwe ji gunê gunhê xwe ji Xwedê dikin û pêxember jî îstixfar ji wan re anîbana. Hingî lewecedullah tewamen rehîmen wê dîtane got Xwedê Teala zehf tewba qebûl dike û zehf rehmê dike. Erê. Naxwe divê ku Resûl îtaata wî werê kirin. Gelî temaşewana bi Xwedê ayet zehf in. Ayetê di vê derheqê de zêde zêde ne. Lê îdî em ê ji mecbûrî em ê bidine sekinandin ji bo ku hûn jî aciz nebin. Naxwe bi Xwedê ayet zehf in. Maşallah em nizanim em ê kîjanê bêjin kîjan nabêjin. Weke însanekî birçî herê ser sifreke xwarinê ku deh texlîtê xwarinê li wê dirêne yek ji yekê xweştir. Dimênê heyîrî nizanê kîjanê bixwî. Ewil vê bixwim, ez vêya bixwim, ez vê bêjim awa ez vê bixwim awa dî dimênê, ez vê bixwim awa dî dimênê. Hemû yek ji yekê xweştir in wî birçî ya. Nizanê kîjanê bixwênê kîjanê nexwênê. Îdî maşallah ayet jî hengî zehf in. Îdî nizam ne ez ê kîjanê bêjim kîjanê nabêjim. Îdî gelî temaşevana bila li vê derê bes bê. Em ê li vê derê bidine sekinandin. Xwe Teala xêra û qebûl bike Xwedê ji we razî bê. Em ê hinekî jî li pirsê we mêzinin. Got destûra we hebe. Hûn aciz nebûbin. Em ê hinekî li pirsê we mêzênin.